Vê sal 8 Adarê li Serok Apo pîrozî dikim li gerîla ser çiya li Yebeşe li Yeceşe li Esayişe Êzîdxan li çend qewatê eskerî li vê derê û vê sal ne weke saleke dî ev ji ber peyama serok ev salekî em gelek bi kêfxweş bin. Me divê hata 4 Nîsanê serokê me azad bibe û ji hepsê derkeve ji zîndana derkeve em gelek kêfxweş bin. Em weke jinêt Êzîdiya û jinêt Ereba em îsal 8 Adarê em gelek pîroz dikin. 8 Adarê vê sal me divê serokê me derkeve û me divê jinêt Êzîdiya bitir tevlî 8 Adarê bikin û fikrê serok Apo nas dikin. Heger berê fermanê ev fikir nêv me bû ew seb serê me nedihat. Nediketine destê Daîş, nediketine îxtîsab kirin, nedihatine şewitandin. Ev 8 Adarê eger serok Apo gulîl jina şandin em ne gul bi tenê şînin, em dilê xwe ji wî şînin ji Îmralî û zû ji Îmralî derkeve û me divê vê 8 Adarê gelek em gelek kêfxweş bûn heger serok derket û daxuyanî da me divê ne sewt û ne sûre û daxuyanî bi tenê me divê resmî derkeve û em gelek ser bilind bibin. 8 Adarê em pêşwaziya dikin em serokê me fîzî derkeve û daxuyanî bi resmî derkeve û bê çayê Şingalê û bê nêv milletê Êzîdî em serkeftin ji wî dixwazin. Ez serî da ez 8 Adarê taybet serok Apo pîrozî dikim û jinê cîhanê hemîkê em jinê cîhanê hemîkê re em pîrozî dikin 8 Adarê û 8 Adarê ji me jina re rastî geleka pîroza û berî 8 Adarê yanî nêv miletê me Êzidî nedihate pîrozkirin. Piştî fikrê serok Apo ketiye nêv miletê me Êzidî û jina Êzidî ji xwe re hilgirtî. Her sal em 8 Adarê pîrozî dikin û rastî 8 Adarê kevê biharê de jî yanî rastî rojê biharê dixweş in û ketiya biharê de û keskatî û weke gotî miletê me derî dikevin ji xwe re û cil û berkê dixwe yanî cila ji xwe re çêdikin ê Kurdî heçê êspî bê spî ji xwe re karê dike çêdike ji ber 8 Adarê yanî gelek roja xweş e. Yanî weke gotî li 8 Adarê de jî peyama serok Apo hat mizgîniya ka xweş bû keta nêv miletê me ê Şingal da yanî ev miletê ê bin qetil'amê û bin fermana ne xelas bûyî. Rastî em jî kêf xweş bûn vê peyama wî yanî hî bi têr 8 vê 8 Adarê ji ber peyama serok Apo em hî xweştir dikin û hêza me weke gotî bi tir wê qewîtir bê ji ber vê peyama wî û nêva çar dîwara de ya yanî her peyama wî dîm nêv gotinê wî de û çi gotinê wî bê her miletê me Êzidî ji bîra naka yanî nêva her çar dîwara de tekoşînê dike ji ber miletê bindest ji ber miletê me Êzidî me ji bîra naka dîm me bîr tînê dibêje yanî çi gotinê wî bê her navê Êzidiyayê te nivîsana wî bê çi bê navê Êzidiyayê te Êzidî yanî tê de ya me ji bîra naka. Em li roja 8 Adarê em ê dengê xwe û silavê xwe ji vir heta Îmralê em serok Apo re mişînin. Nêva her çar dîwara de ya her jina Êzidî rastî bîr tînê û her navê wan tînê ji ber çima ji ber da jina Êzidî xwe nas bike û vî fikrî ji xwe re hilgirê fikrê paqijê bijon û da dîsa yanî Şingalê ji nû ava bikin û jina Êzidî ser lingê xwe bisekinê û ev fikrê wî yê paqijê bijon ji xwe re hilgirtiya. Ji bo xurkirina destê Rêber Apo em ê bi têr bi hêz bin û em ê bi tir karê xwe meşînin û em ê bi tir ser linga bin û îşela zû ne dereng ew jî ji nêva her çar dîwara azad bibe û em azadiya wî jî dixwazin bê nêv miletê me Êzidî. Ev peyama Rêber Apo şandî rastî têra me naka. Her peyameka bişînê rast em kêfxweş dibin bes yanî ma serok Apo ji zîndanê azad bibe. Daxwaza me ava, daxwaza me ava serok Apo azad bibe û bê nêv miletê me Êzidî bê çayê Şingalê. Daxwaziya me haya miletê me Êzidî hemê bi cil û berkê xwe ê Kurdî. Êd xwe bikin û bên baxçê Serok Apo ew jî hefla ye û ji vir heta Îmralê em miletê me Êzidî û jinê Êzidî em îda wî jî pîrozî dikin û ji vir heta Îmralê silavê me jî Serok Apo re ne.